Sara dema te xweş be. Belê dema te jî xweş be. Belê em dixwazin nas bikin Sara li ser erdê bêtir her çiqasî me do agahî bi dest xistin jî lê atmosfera li nava festîvalê bi xwe em dibînin dayikin bi temen mezin beşdar bûne li ser destê xwe xwarin çêkirine cureyên xwarina em dixwazin nas bikin işte ji ber ku hin xwarin henin li hin bajaran tune ne hin kesê din nas dikin. Yanî weke çandekê ew jî nava gelê herêmê de heye. Sara bêtir em dixwazin di nerîna xelkê ji me re bigire kerem bike weşan li ba te yî. Belê. Belê Aras dem baş ji bo te û hemû temaşevanan jî. Rastiya rast ez niha li stadyoma 12 Adarê me. Ku li vir çanda genim pêş ketiye hem jî em bêjin festîvala genim yê ku îsal hatiye derxistin rastî jî bi bernameyekî gelekî dagirtî û him jî bi tevlîbûna girseya gel yanî ji ji Dêrîkê bigire heta Tirbespiyê û Qamişlo û Amûdê û Dirbêsiyê û hinek ji Hesekê jî hatine him jî kesên ku vir berhemê xwe pêşkêş kirine him ji xwendekarên Zanîngeha Rojava ne û him jî dayîkên ku tiştên bi destê xwe diafirînin li vir beşdar bûne. Rastî jî Aras vir danûk jî çêdikin ji ber çanda genim yanî her li pêş e li Cizîrê li kantona Cizîrê ji bo jê yanî saet 11 kêm ribaka de li vir bernameya xwe dest pê kirin him axaftin li ser navê Komîteya Amadekar Ebdurehman hat kirin him jî li vir dayîkên ku stran gotin yê ku rastî jî him berhem pêşkêş kirin. Rastiya rast ez dixwazim hinek tişta bidim xuyanîkirin di vir de çandê me got jî yani festîvala genim e ev festîval bi xwe re gelek tiştan jî dihewîne Aras. Rastî ez dixwazim hinek ez balê bikişînim ser dayikê jî danok ji xwe re aniye. Ez ê peyama wê jî bigirim ji ber ew jî gelek tiştên desta girtiye ya dê dema te xweş be em di zindî de ne niha Di vê berhemê ku te pêşkêş kirine çi ye di vê festîvalê de? Em ne sebere xwe bixwin. Belê yadê ez hinek peyamê te bigirim yanî tiştê ku te desta çêkirine rastî jî gelek tiştên xweş e tiştên kevnar e ku te li vir daxistî yanî tê wate ku dayîkên vedigere berê çanda berê hûn wekî dayîk we çi berhem pêşkêş kirî te bi taybet? Yê me weke min destar aniye, min genim aniye, min kut aniye, ev yê min in. Min me li hê benî tiştê bi genim ve girêdayîn. Min salik aniye, min serad aniye, min bêjing aniye, min cercere aniye, min baqil genim aniye. Tiştê bi genim ve kunê avê aniye, wextê min hor çê genim çinê divê av hebê ne wilo. Min kunê avê aniye, tiştê wilo min anîne. Berhemê min ev in, va li pêşiya min in. Û cil û bergê kurdî jî min aniye û tiştê ser destê jinê jî min anîne. Niha bi va tiştê ku te ê yani tiştên kevnar te anîne hedefa te jê çi ye ku te aniye? Min got ev hinek jê nas nakin. Hinek nas nakin deqene zanibin em çilo genim berê me dihilan. Ha ji ber wilo min ha. Hedefa me ev a. Deqene Spas. Spas te re ehle ehle ser ser çav. Mala te ava. Belê Aras belkî dayik jî hinek tişt dane xuyanîkirin yanî ev berhemê ku çêkirine. Dayikê ku rastî jî berhemekî gelek xweş him em bêjin tişt vedigere çanda dayika ye berê û him jî alîkî din jî ji bo pêşkêşkirina kev kedê dayika ye bi salan îro ro li vir festîvalê pêşkêş dikin. Rastî jî kesên ku li vir hazir ez dixwazim peyamê wan bigirim. Yadê dema te xweş be. Ya te jî xweş ser çava ser sera. Gelek spas. Tu îro hatî festîvalê hesta te Di vê festîvalê de tiştên cuda te çi dîtine? Gelekî xweş e û pîroz be jî festîvala we nake ya yekemîn e ku îro em hatine em muşarekê bi we re dikin. Ez gelek tiştê xweş dibînim. Hemû tiştê de hazir heye. Destê we sax be, serkeftin ji bo we hemû ka jî gelek xweş e. Gelek spas. Ez dixwazim vê jî ji te re bêjim niha vê pirsê bikim. Di derbarê hatina te li vir çi hat bîra te di vê festîvalê de bi taybet? Tiştê heye ê dema berê ê berê ku dayik û bavê me tê de pêkar tanîn ew hatine bîra me her tişt hemû îro me li vê derê hazir dît. Gelek spas. Her hebî belê Aras bi vî awayê belkî me peyamê hinek kesa jî girt ê ku li vir amade ne ê ku bi xwe beşdar bûne. Ez dixwazim hinek tiştê din jî bidim xuyanîkirin ku li vir gelek tiştê ku çêkirine jî him tiştên destan e him jî meriv dikare bêje rastî jî genimê ê ku tiştê ku çêkirine him xwarinê ku pêşkêş kirine ji aliyê helwiyata de bigire şîranî him jî ji bazinê desta bigire him jî çiwala bigire ku rastî jî tije garis û genim û em bêjin nîs kirine aras yanî ev tiştên gelekî balkêş û xweş in li vir meriv peyda dike tiştên kevnar ê ku her kes ji xwe re peyda dikirin ji xwe re çê dikirin. Ez dixwazim peyamekê din bigirim di derbarê çêkirina ev tiştên desta destpêkê dema te xweş be. Serçava li sele. Niha em dixwazin tu behsa tiştê ku te çêkirine, tu beşdarî festîvalê bûye. Rastî jî tiştên gelekî xweş in. Ji me re behs bike te çi çêkiriye, te çawa çêkiriye, zehmetiyê te çi bûn? Bi Xwedê me di bi genim tiştin çêkirine wek sincîr, bazin, tiştin tiştin mala ji me çêkirine in û wek pêşdarî mêrecanê bûne bi vî rengî. Niha bi vê çêkirina bazinan û tiştên ku dixine stiyê xwe de bi taybet zehmetiyê we çi ne? Yanî bi taybet tu wekî jinekî wexta tu çêdike tu çi tînî bîra xwe? Hestekî nayê gotin. Erê rast e em gelkî kêfxweş bûn jî ema çêkirinayê jî rastî zehmet e çêkirinayê. Nû demekê kurt jî bû me em tevlî vê merecanê bûn hetanî me tiştin ser hevdû çêkir rastî jî piçikî zehmetî kişandin. Niha ji me û temaşevan re bide xuyanîkirin va bazina hûn çiqasî difiroşin? Yanî ev tiştên dîrokî ne. Erê ana ev bazin carayekê rastî em genim çêdikin. Genim û kezwan me tevlî hev kirin û ji bo wateyek wê nû mehrecana genimê yanî 35 ne. 35 hezar em em wan didin. Wekî di ev sincîrên hermel me bi genim çêkirine. Yanî gelek tişt me çêkirine. Serçava. Belê Aras belkî yanî me da xuyanîkirin ev tiştê ku bi desta hatine çêkirin him yanî gelek tiştê ku hatine pêşkêşkirin ez dikarim derbasî aliyê din bibim ku li vî alî xwarin pêşkêşkirine Aras. Ez ê peyama dawî jî bigirim ev ê ku xwarin çêkirine dayikên ku xwarin çêkirine Yanî ev him li vir çanda cizîriyan jî pêş e. Yanî him em bêjin kutilk çêkirine, sembûsik çêkirine. Her wekî din ez dixwazim hinek peyamê dayikekî jî bigirim ku ew bi xwe jî çêkiriye ez bawer im. Destpêkê dema te xweş be. Dema te xweş ehlo sehla. Ez dixwazim nas bikim ev xwarin çi ne û te çêkiriye? Ya min çêkirine xwarinê ji genimên giş xwarinê sihî ne min çêkirine. Şamborek in, kulîçe ne, kutilk in, mehîr in. Ev ê ku te çêkirine girêdayî çanda kê ne yanî te wilo xwarinekî tiştên xweş pêşkêş kirine? Di şuxlê min e giş. Min çêkirine giş û. Tu bi xwe ji Qamişlo ye? Ez ji Qamişlo me. Gelek spas destê te sax be ser vê xwarinê tiştin gelekî baş in xweş in gelek spas ji bo te. Spas ji bo te jî. Aras ez ê balê bikişîm ser evê ku çêkirine rastî jî gelekî tişek gelekî xweş e ez nizanim kê çêkiriye ez ê hema peyamekî bigirim yadê dema te xweş be kê ev kê ev çêkiriye ev çi ne girêdayî çi ye? Girêdayî bi emel xeşebiyê ye û çi be ez pê dilebisînim ê qit'a ji min tînin ez çêdikim û ê ku ez çêdikim û li ser teleba zibûn jî ez çêdikim û dîkoratê malê û qenatira jî ez çêdikim. Na ev ê te çêkirine ji bo çi ne? Têne. Qedeh in. Ev qedehên me têne evana sikeriyê ne. Evana çeydan in. Ev çeydan in û modêla te ne. Spas ji bo te jî. Vay ev jî çeydan modêla te ku bixwazin. Destê te sax be, serkeftin ji bo xebatê we. Sax be Rebî saet xweş. Belê Aras bi vî awayî ye, yanî belkî ne konê ku di do ye, gelek konê din jî hene ku gelek tiştê din jî pêşkêş kirine. Hinek ê xwendekarên Zanîngeha Rojava jî hene Aras. Ez em bikaribin hêdî hêdî hema xwe bigihînin ê zanîngehê jî ku li vir hinek tiştên xweş pêşkêş kirine. Rastî jî. Belkî berî demakê jî Zanîngeha Rojava gelek tiştên xweş pêşkêş kiribûn. Tiştê ku li wir pêşkêş kiribû îro tînine vir jî Aras. Ez dixwazim peyamekî xwendekarekî bigirim di derbarê çêkirina van tiştana de. Destpêkê serkeftin ji bo we. Sax be Rabbî ser çava hatin li ser. Hûn ê xwendekarên Zanîngeha Rojava ne. Em dixwazin nas bikin we çi berhemê xwe li vir pêşkêş kirine? Rastiya me ke xwendekar endezyariya çandiniyê me jî xwest em bidin diyarkirin zaten navê bernamecê bi navê mehrejana me ya genim e. Me jî tiştê xwest em bidin diyarkirin û nexweşiyê li ser genim têne çêkirin. Mesela ew nexweşiyê jî me hatine erdkirin hem weke eyînat û hem weke nivîsandin. Yanî hûn wekî xwendekar dema ku hûn beşdar bûn we berhemê xwe pêşkêş kirin hestê we çi bûn xewn û xeyalê we çi bûn îro? Bi rastî ji xwe em gelekî kêfxweş bûn. Ev cara duyemîn e we gotî li ser asta zanîngeha ev tişt tê çêkirin. Li vir jî meselen ew bêjin ew zanista li zanîngehê tişta ku me dibirî li vir gotî yanî cihê sekna me dê xuyakirin û çi pirsek were kirin em karin bersivê bidin yanî. Bi rastî em jî gelekî kêfxweş in. Spas, serkeftin ji bo we. Ser çawa. Belê Aras, bi giştî yanî belkî me peyamê gel jî girt. Me peyamê kesên ku tiştên berhemê bi desta çêkirine. Me peyamê xwendekara jî girt ku ewna jî bi xwe hinek tiştên ku çêkiribû pêşkêş kirin. Yani rastî jî belkî ez bêjim him çêkirina danokan, Him tiştên berhemên bi desta, him çêkirina xwarinê, tiştên şîranî, him dayikên ku stran digotin berî ku em derbasî zindî bibin. Yanî gelek berhemên ku li vir hatin pêşkêşkirin û heta kêliyê niha jî berdewam in pêşkêş dikin. Yanî bi giştî meriv dikare bi vî awayî bêje rastî jî tiştên xweş li vir çêdibin. A rast yanî bi giştî atmosfera ku li vir heyecana gel bi giştî bi vî awayî a rast. Belê Sara em spasiya te dikin, her wiha spasiya kesên beşdar dikin. Ji xwe piraniya kesên ku beşdar bûne hemû jin in ji ber ku rastî jî çanda çandiniyê êdî bi jinê hatiye naskirin. Jinê li ser destê xwe li Rojhilata Navîn ev yekaya derxistiye pêş û pêş xistiye heta roja me ya îro jî hatiye û guherî dawî jî ev festîvala girêdayî genim hatiye lidarxistin. Gelekî spas. Ji bona kete nûçegana me Sara Hesen di bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo gel me hazir bû.